Îca bira manê ê bira xwedê bi zehmet e wallah azîm zehmet e. Serşor serê xwe bilind ke. Neke te ê jobna dawî mixir ber ta çi girî. Gora ez xwe xwe ve bala me mala te dişika ber min çêdikey. Ka te bi xwedê bala xwe şiveke min û berê min ê xwe şitevî pêleb têne. Ê bira vica ez çawa naçim bextê xwedê bo min re keke bêje. Ez çi bikem? Kî ve biçim? Boçî salek yekî zîrek nayête def min? Ya Xwedê, boçî her sal halê me ev e? Ya Xwedê, ma ji xira sana bira xwî ve. Ma key baqil be ma te bo şike berî axivît. Ji ber ku hevalê me yê dilnazik e, berev gula ve çû, da ku xemê xwe bo gulê bêjît. Gula sor, te ev bihara xem randî bi caniya xwe. Ez siyatî me hembêza te. Belkî piçek bêname bînît û min ji vê xema giran qurtal biket. Bi te sireke dê, qeşe, nemîne vêrê. Hende sê roj dîye ez ê rizim, kî xema riza dîye vera vînît. Neseke min, hema bi zivra neseke min, here. Heke di her çovê te me de, bi zivra dê, here. Çê romansiye jî hatî me hembêza te. Welî be heke di romansiyetê nîşan dê, nemîne vêre.